Demokratîk PYD li Kobanê. Ew cezayê muebedê ku der heqê heval Çîçek de hatî dayîn ji aliyê dewleta Tirk em ti carî vê yekê qebûl nakin û red dikin. Ji ber ku hevalekî di Yekîneyê Parastina Jin YPJ hevalekî ku di demê ku parastina gelê xwe, mafê xwe dikir, hat birîndar bû di nigê xwe de û hate girtin ji aliyê serçeteyên ku bi ser dewleta Tirk ve. Her wiha carekî din ê hukmê muebbedanêkê ji aliyê dewleta Tirk û mehkeme, dadgeya wê li dewleta Tirk hate danîn. Ew ti carî nayê qebûlkirin ji ber ku ew hemwelatiyeke Sûrî ye. Li Serê Kaniyê hat girtin û cezayê wê jî li dewlet li Tirkiyê hat kirin. Ji ber ku ne ti heqê ti dewletan e mafê dadgeyê li dewletê din ragihînê. Her wiha em wekû jin, wekû rêxistina jin û wekû rêxistinên siyasî em ê tekoşîna vê yekê bikine, em vê ti carî qebûl nakin. Em bangawaziya me ji tevahî saziyên mirovahî, saziyên mafê mirovan em dixwazin carekî din ê di derheqê wê hevalê de careke din dîsa mafê ew ceza ser bê rakirin û kesê sûcdar bêne tomadarkirin. Ji ber ku em dibînine ew kesê ku bi rastî jî ew êrîşên, ew tiştên bê exlaqî li ser hevalê me têne meşandin, carekî din ê têne cezakirin. Her wiha xwedî maf tê girtin, ê sûcdar jî carekî din ê dîsa em dibînine di cihê bilind de, di cihê Wezareta Sûriyê de cihê xwe digirin. Careke din em vê yekê red dikin û em ti carî qebûl nakin.